زێدەباری پاشکەفتنا خاند ساڵە bi deha mamosteyên zanku û peymangehên hikûmî çûne zanku û peymangehên ehlî û li ser daxwaza Wezareta Xandina Bilind bi biryareka Wezareta Darayî êdî nesriyeka heyvane nadene zanku û peymangehên hikûmî û divêt awxû herciyên xwe bi dest xwe vebînin û kertê Xandina Bilind wekû kertên dî li sala borî da şilayê hejmarê ve geşeyeka çav xwe vedîtiye û çend zanku û peymangehên hikûmî li astê bajêrên herêmê hatîne vekirin belê ji ber plana dirist û qeyrana darayî û kêm û gîrûbûna mûçeyî bûyne rêgir yên serekî hember prosesa xandinê di wî kertî da barî derbasbûna du heyv bi serdemê destpêkirina prosesa xandinê li zanku û peymangehan da hêşta li çendî zanku û peymangehên parêzgeha Süleymaniyê û dewrûberên wê xandin dest pê kiriye û rojana mamosta û fermanber xwe pêşandana û xurvebûna em didin û her wesa ji ber xirabiya qeyrana darayî li ser kertê Xandina Bilind hevdem bi deha mamosta û bi spor li zanku û peymangehên çûne zanku û peymangehên ehlî li nûtîrîn pêngavên Wezareta Xandina Bilind da daş Wezareta Darayî kiriye êdî nesriya zanku û peymangehên hikûmî nedet da ku ew bixwe xerên xwe berdest bikin Wezareta Darayî jî şilayê xwe pesend kiriye û li biryarekanî da êdî zanku û peymangehên hikûmî dê xercên xwe û dabîn kin û di wî çarçûveyî da kujmê 5,000 dînara ji xwînkarên Eykê din û kujmê 100,000 dînar jî dê ji wan xwînkaran wergirin yên di beşên navxwî dimînin û li Semborî kertê taybet li barê Xandina Bilind pêngavên baş havêtîne û serarayî hebûna çendîn zankûyên hikûmî li Herêma Kurdistanê 14 zankûyên ehlî jî hene ku xandin têda salane ji 2 heta 9,000 dolaran dihêne wergirtin û li Hewlêrê 7 zankû li Duhokê 3 û li Silêmaniyê 4 leq zankûyên dî jî hene her wekî salên borî çendîn peymangeh ehlî û teknîkî li bajêrên herêmê hatîne vekirin ku salane kujmekê zorê rey ji xwînkaran werdigirin ku Wezareta Xandina Bilind desthelata tamam bi ser wan danîne ew bende jî bûye ku salane hejmara wan peymangehan zêdetir bibît li Herêma Kurdistanê û 9 peymangehên ehlî ku 4 ji wan li Hewlêrê û 3 li Silêmaniyê û 2 jî li Duhokê hene kiriya xandinê di navbera 2 heta 5,000 dolara ye hejya gotinê ye ku 20,000 xwînkar li zanku û peymangehên ehlî yên Herêma Kurdistanê dixwînin.